Rewşa Sûriyê li ser sêleke germ e. Çavê her kesî li rêkeftinên ku têne kirin da kengî li ser rûyê erdê werin cîbicîkirin. Xelkên Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî jî li benda peymana dehê Adarê ne ku were cîbicîkirin da vegereke bi ewle çêbibe. Mehmûd Cemîl yek ji koçberên Serê Kaniyê. Îro xalê Mehmûdê 62 salî Bi hejmareke koçberên Serêkaniyê Girê Spî û Efrînê li panêleke salane ya qurbaniyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê civiya. Ji devê wî û hemû kesên hazir yek gotin dubare dibe, Hêviya vegera li warê xwe. Serêkaniyê bi nisbet yanî ji min re wek em bêjin yanî wek mehsiyê di ava xwe de be. Îro dema em em mehsî ji ava xwe derdikeve dimire. Yanî em jî mirî ne lê em ser nigê xwe ne. Rast êşa me giran e lê em hêviyê jî qut nakin. Em ê berxwedanê bikin, em ê di ber xwe bidin, em ê xebata xwe bikin çi di warê siyasî çi di warê hiqûqî de ta ku em vegerek bi ewle û bi rûmet û ku em xwe bi xwe xwe bi rê bibin di bajarê xwe û gundewarê xwe de. Rêxistina Teazer ya ku bi hejmara koçberan re mijûl dibe. Her sal panêlekê li dar dixe û koçberan tê de kom dike. Lê belê kombûna ku îro li bajarê Qamişlo çêbû ji salên berê cuda ye. Nexasim ku vê gavê rejîma Be'sê tune ye û vegerandina koçberan li ser maseya danûstandinan e. Ji xwe hêvî ew e ku kanibin vegereke ewleh û aram û li gorî pîvanên navdewletî peyda bikin ji koçberan re, kanibin vegerin ser mal û milkê xwe, kanibin xizmeta ji wan re pêşkêş bikin ta ku rewşa wan baş bibe, dagirkerî nemîne li ser xaka van deveran, Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn, wendabûyîn nemînin li van bajara, ewlehî hebe, aramî hebe. Hêviyên qurbaniyan ev e ku êdî deriyên kampa bên girtin. Deriyên dibistanê ku ew tê de dijîn bên girtin û dawî li êş û azarê wan bê kirin. Ji tenişta koçberkirina van kesan ji hêla dagirkeriya Tirkiyê ve heta vê gavê jî talanî binpêkirin li dijî xizm û milkê wan pêk tê. Lewra ew ji nêzîk ve van danûstandinên li Şamê û peymana dehê Adarê dişopînin da ku vegereke bi ewle û bi rûmet dabîn bikin. Piştî ketina El Esed hêviyên di dilê koçberan de xurttir bûn. Peymana dehê Adarê dilê wan bi vegerê xweş kir. Çav li rê ye bê wê kengî ev rêkeftin têkeve meriyetê û her kes vegere li ser mal û milkê xwe.